Li bajarê Newyorkê her çiqas zivistan pir sar derbas bibe, havîn jî ewqas germ derbas dibe. Divan rojan da germahî der û dora 35 santigrat e. û Newyorkê jî demên xwe pirtir li ber avan derbas dikin. Me jî wek dengê Amerîkayê ji Newyorkiyan pirsî ka havîna wan çawa derbas dibe û ji aliyê derfetên havînê çixas sûd werdigrin. Ez mirovekî li aliyê negatif disekinim, ango ez ji germahiyê gelekî hez dikim û ez bi xweşî di meha tebaxê de ji dayîk bûme. Ez germê ji sermê çêtir dibînim. Ez tamê ji her aliyê havînê digirim. Ji ber vê yekê ku em hatine beravê. Beravên Newyorkê di dema havînê de pir qelebalixin û di demên pandemiyê de dibe ku bibe sedema belavbûna Covid-19. Gel û rûnişvan li ser vê mijarê çi difikirin û xwe bi ewle dibînin an jî na. Her çiqas pandemî hebe jî ez xwe bi ewle dibînim ji ber ku min vaksîna xwe wergirtiye. Ez ji havînê û beravê tam digirim. Ji bo min ew qas jî germ nîne ji ber ku ez ji havînê pir hez dikim. Li bajarê Newyorkê bêguman cihên avjeniyê hene. Lê hin rûnişvan gazincan dikin û dibêjin divê şarederiya Newyorkê zêdetir kar ji bo havînê bike. It's a very hot summer in New York. Li New Yorkê havînekî pir germ heye. Em hez dikin xwe li vir beravê ku yek ji wan cihê herî baş e li New Yorkê dilşad bikin. Bi rastî şarederê New Yorkê dikare zêdetir ji bo rûnişwanan kar bike. Lev re di hejmana jiyanparêzan de kêmasiyek heye û divê zêdetir hevzên avjenî jî hebûna. Her wiha der û dora me divê zêdetir dar jî hebûna. Di heman demê de divan rojan da li bajarê Newyorkê çend kes ji aliyê semasiyan ve rastî êrişan hatin. Desthilatdarên Newyorkê jî dan ragihandin ku divê kesên ku diçin avjeniyê pirtir bala xwe bidin der û dora xwe. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.